Nêzîkî 2 salê ku pandemî di rojeva Tirkiyeyê wek mijareka serekê ye. Di nav 2 salên dawî de li tevahiya Tirkiyê ser 200,000 kesî jiyana xwe ji Covid-19 daye. Ji aliyê dewletê ve di destpêkê de hin bergiriyê hatin girtin lê rayedarên tenduristiyê amace dikin ku êdî gel û pandemî rûbirû maye û bergirî jî ji holê hatine rakirin. Evana jî yekser bandora xwe li ser aborî û tenduristiyê dide. Seroka Sendikaya Ketkarên Salemiyê Sesê Selma Atabey radigîne ku 520 karmendên tenduristiyê ji Covid-19 jiyana xwe dane û rewşa aboriya wan jî her ku diçe xirabtir dibe. Büyük ağır hastalıklar geçirmek zorunda. Bi sedema pandemiyê karmendên saxlemiyê rastî nexweşiyên mezin hatin. Êdî pandemî bûye nexweşiyekî kar. Ev yek jî li ser her kesî bandorê dike, lê xebatkarên saxlemiyê 14 qat zêde rûbirûyê vê nexweşiyê ne. Tevahiya vana li ser aboriya karmendê saxlemiyê jî xwe diyar dike. Êdî ew bi mirin û xizaniyê re rûbirû ne. Ev keşiyana li ser esnafên biçûk jî xwe diyar dikin. Li Enqereyê gelek ciyê esnafan hatiye girtin. Lê yên ku vekirine jî ji bê derfetiyan gazînc dikin. Normalleşme sürecini bu şekilde beklemiyorduk. Ev pêvajo li ser me hemû esnafan bandorekê xirab kir. Me buhayên tiştan pir jî zêde nekir. Lê tengasiya me her ku diçe zêdetir dibe. Müçeyên xebatkaran kirê û her wiha buhayên wek gaz, elektrîk û av jî her ku diçe zêde dibin. Evana tevahî jî giraniyê didin ser me. Heke wa biçe hemû esnafên piçûk wê deriyên xwe biqefilînin. Esnafın tamamen kepek kapatacağına inanıyorum. Xirabbûna aborî û belavbûna Covid-19 wek hemû esnafan bandora xwe li ser bazaran jî dikin. Li Enqereyê bikir û firoşvan jî xwe dibin gefa van her du tiştan da dibînin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.